Protestoyên piştî kuştina keça Kurd Jîna Emînî li Tehranê hefte û şeş rojin bi taybet li bajarên Rojhilatê Kurdistanê û gelek bajarên din ên Îranê berdewam dikin û heta niha li gorî amarên dabî hatine eşkerekirin. 459 xwepêşandar bi êrişên hêzên Îranê hatin qetilkirin. Li aliyedin sazî û rêxistinên sivîlên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ji bo 5, 6 û 7 kanûnê banga greva giştî û xwepêşandanan kirin. Bu peşandan o grevin güçlü yeni dijî rejima İran'ı yen piştî kuştina keça Kurd Jîna Emînî ji 16 îlon aborî ve destpê kirine. Roja xweya heftê û şeşemîn de jî tevî êriş û kuştinkariya hêzên rejima İran'ı berdewam dikin. Li gorî zanyariyên belav bûne îro înê dûdiye kanûnê ji bilî mangirtina giştiya li bajarên Rojhilatê Kurdistanê li eyaleta Sîstan û Belucistanê jî xwepêşandanên girseyî yên mezin bi beşdariya hezaran kesan hatil darxistin. Xelkê Beluc pankartên li serê Tahran bibe Kurdistan İran dibe Gürcistan nivîsan dibû vekirin. Rojhilatê Kurdistanê kesekî ku dema pîrozbahiyên têkçûna tîma Îranê li hember tîma futbolê ya Amerîkayê di kupaya FIFA ya cîhanê de bi gulleyên hêzên Îranê hatibû birîndarkirin û piştre jî hatibû girtin jiyana xweş dest da. Firokeyên şer ên Artêşa Tirkiyê li nêzîkî gundê Galelê yê bi ser navçeya Şarbajêra li Silêmaniyê ciyayê Assos bombebaran kir û di encamê de 3 kes birîndar bûn. Ku yek jiwan birînddaran ji ber giraniya birîna xwe canê xwe ji dest da. Li delgeha Cezayê giraniyabî Sûdan a Enkerê celsa doza Kobaniyê hebû ku têde 108 siyasetmedar tên darizandin. Di nav siyasetmedaran de îfadeya Herî Balkêş yê hevserokêberê yê HDP Selahattîn Demîrtaş bû. Demîrtaş di îfadeya xwe ya Beşab Abdullah Öcalan re têkildar wiha got. Müsteşarê mîtê Hakan Fîdan xwest bi min re biaxive. Ji min re teklîf kir ku ez bikevim şûna Abdullah Öcalan. Min Redkir, M.M.'ün Öcalan Öcalan'ı. Jariye Berdevke Kremlin'e Dimitri Peskov hatıra gahandın ku Rusya'da asan kırına hevditina nabera Sero Komar etirke Recep Tayyip Erdoğan'u Seroke Devleta Suriye Beşar Esed'e nabey kariye bike. Peskov diyar kır ku ev yek jibo bercemendiya istikrar u açtıya Suriye'de yev Rusya amade jibo ve yeke asan kariye bike. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li ser mijara kuştina Xelîfeyê Dawî yê Daişê li Deraya Sûriyê daxuyaniyek belav kir û ragihand ku tûtê kiliya wan bi kuştina Xelîfeyê Daişê Ebu Hesen El Qureyşî renîne. Tevî ku piştî operasyon û êrişên Tirkiye yên li ser herêmên jêr kontrola hêzên Sûriya Demokratîk HSD operasyonên dijî teröristên Daişê hatibûn rawestandin jî hat ragihandin ku di navbera hêzên hevpeymaniya navdewletî ya ku Amerîka pêşengiya wê dike û HSD'de de piştî demek ki devriya hevbeş ya leşkerî hat kirin. Li parêzgeha Kerkûkê fermana serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bo sala xwendinê ya 2022 û 2023 yan milyarek û 600 milyon dinar ji bo pêwîstiyên perwerdeya kurdî hat dabîn kirin. Li gor nirxandina dawî ya Müdîriyeta Giştiya Meteorolojiyê wê li bajarên Kurdan hewa qismî ewrayî û car caran jî pir ewrayî be. Dê texmîn kirin ku li herêmên Qers, Erdexan, Agrî, Îdir û Wanê baran û berf bibare. Serê sibê û bişev jî cî bi cî bav û miştê texmîn kirin.